Silav û rêz temaşevanê hêja dema xweş em di bernameya Kurdî hîn dibim de dîsa li pêşberî we ne. Em ê îro jî li ser mehê salê bisekinin. Em ê îro jî di dersa Kurdî de bi hev re bin. Heval ne hûn jî bi xêr hatin. Nav xêrê de mamoste. Çawa ne hûn baş in? Em baş in mamoste tu çawa yî tu baş î inşallah. Xwedê ji we razî be Xwedê we jî baş bike. Belê me got çi em ê îro li ser mehê salê bisekinin. Em bêjin demê salê em ê bisekinin. Çi ku di kurdî de em karin bêjin mixabin ev jî tevlîheviyeke mezin e di nav heyva de, di nav meha de. Hinek jê wê bi kar tînin, hinek wê ya dî bi kar tînin, hinek jê vê bi kar tînin. Gelekî em karin bêjin tevlîheviyek heye. Em dixwazin biçekî li ser wê îro bisekinin. Me got çi? Mehê salê. An jî em ê mezin nivîsin. Mamoste di Kurdî de jî 12 meh hene. Belê belê. Mehê salê yan jî em karin bêjin. Demsalê Demsalê salê. Belê. Me got çi? Me got 12 meh hene. Yani ev nakê li gora em karin bêjin Tirkî û Kurdî û Erebî nayêne guhertin. Ne yani di hemî zimana de em karin bêjin 12 meh hene. Bi rastî terî teqwîm ne jew cuda hene wek em bêjin ya Erebî heye an jî em bêjin ya Hicrî. Piçekî ne weke ya em bêjin mîladî ye. Piçekî cudatî nav wa de heye. Ew jî em çawa bêjin ji destpêk ew ne weke hev in wekî dê tiştê dî weke hev in. Belê me got 12 mehê me hene. Em karin ji vê jî bêjin ji bo mehê li herêm em vê nakê pêşî binivîsin. Meh em dibêjin çi bi tirkî? Dibêjin ay. Ay. Em karin vê jî binivîsin ji xey mehê heyv jî. Heyv tirkî em dibêjin çi? Ay. Lê em karin bêjin heyv gelek cara çêtir ji ya em bêjin li asîmanê ya ku ronahiyê dide ji bo wê dibêjin belkî gelek cara ne we ye. Yanî ji bo ku 20 û ji xwe sih an sih û yek rojî em çêtir peyva mehê bi kar tînin ne we ye. Bona bona waqî din bona zaman ne. Waqî ji bo zaman em çêtir mehê lê ya ku asîmana çêtir em ji bo heyvê em bi şeklê heyvê têne tê dibêjin. Lê derî heyv jî heye di kurdî de û meh jî heye her duka jî em bi kar tînin. Me got çend 12 mehê me hene. Em ê bi tirkî nivîsin û manaya we ya kurdî li cem binivîsin. Ne we? Belê. Belê. Bi tirkî ji ocaqê dest pê dikin ne we ye? Ocaq bi kurdî em dibêjin çi? Çil. Çileya paşîn. Çileya paşî. Paşîn. Belê. Ji ocaqê re dibêjin çileya paşîn. Kerem ke Cîhat. Çima dibêjin çileya paşîn? Çilekî din heye? Belê. Çimkû çileya pêşîn jî heye. Em ê bêne ser wê çikê jî ser wê mijarê bisekinin. Em ê pêşî wa binivîsin em ê li ser bisekinin. Belê me got sibat. Yan jî em ê bi tirkî me got em ê binivîsin. Şubat. Şubat em ê binivîsin. Tirkî. Şubat. Em dibêjin çi? Sibat. Belê. Dûre. Mart kurdî çi ye? Adar. Adar. Ne ye? Adar. Dûre. Bêjin Nîsan. Bi kurdî çi ye Nîsan? Nîsan. Nîsan Nîsan. Eynî weke hev e. Nîsan. Mayîs bi tirkî. Meha gulan. Gulan. Mayîs em dibêjin gulan. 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 Dûvre Hezîran. Bi tirkî Hazîran dibêjin. Hezîran. Kurdî em dibêjin Hezîran. Belê. Dûvre Temmûz. Temmûz em dibêjin çi? Terme. Tîrme. Tîrme. Ne ye? Belê tîrme û Ağustos. Ağustos çi ye? Tebax. Ne ye? Tebax, meya tebex. Belê, tebax. Burada Eylül heye. Eylül çi ye? Kurdî dibêjin Îlûn. Ne ye? Îlûn. Îlon. Îlon. Lûvre Ekîm. Ekîm çi dibêjin? Çiriye. Çiriye pêşîn. Qasim. Qasim em çi dibêjin? Çiriye. Û Aralık. Aralık em dibêjin çi? Hesen, Cihat? Çiliya pêşîn. Pêşîn. Derî de got çima çileya paşîn e? Eya pêşî ev e. Çileya pêşîn. Belê, 12 mehê me ev in navê we di kurdî de. Lê belê hinek jê em karin bêjin nav newa dî jî hene. Yanî li gor herêm ne, li gor em bêjin bolge ne. Piçekî nav têne guhartin. Em dixwazin li ser wê bisekinin. Em pêşî em ê yê ku zêde cudatî di wa de nîn em bêjin. Em karin bêjin ku sibat hema bêje di hemî herêma de bi vî şeklî tê gotin. Sibat kerem. Sivat ew tîpa B dibe dibêje ev bona V. He, belkî ew jî carna tê guhartin. Çiku yanî dibêjin B jî û V jî tîpa lêva ye. Yanî bi lêva tê gotin. Mîna Ber wê yekê di ziman de B û V û M û N têne guhartin. Belê. Yani weke ku em bêjin bi farîs bi farsî dibêjin bab, em kurdî dibêjin bav. Bav. Yani B û V têne têne guhartin. Wek ew dibêjin ab, em dibêjin av. Yani B û V têne guhartin û çê dibê. Mart em karin bêjin li her herêmê dibêjin adar. Nîsan dîsa bi kurdî li her derê em karin bêjin weke nîsan tê gotin. Tek tûk em karin bêjin li kêm herêm ne dibêjin avrêl. Kêm herêm ne em ê jî binivîsin avrêl dibêjin. Peki mamoste nisan ew î dibêje divê i nisan. Nisan. Yani em karin bêjin nîsan çêtir dê gotin ne weye. Yani ne ne i î çêtir ne nîsan em dibêjin. Mayîs an jî gulan. Gulanê jî em karin bêjin li hemî herêma dibêjin gulan. Wexta gulan e. Hezîran dîsa bi vî şeklî tê gotin. Temûz weke tîrmeh jî tê gotin. Herêm li dîsa dibêjin temûz. Ne weye? Dibêjin. Wisa ye. He, temûz. Dibêjin heyva temûz û tebaxê dinya germ e. Ne weye heyva temûz û tebaxê. Û ağustos jî em dibêjin çi? Dibêjin tebax. Eylûl dîsa em dibêjin çi? Em dibêjin îlon. Yan jî hinek jê jî dibêjin îlûn. Ne weye? Karim vî şeklî jî binivîsin. Îlûn. Îlon pêve îlonê kelîmeke ev e. Te hûn bibêjin mamoste xerîbî ye san. Na yani em karin bêjin yani ji kevin de jî ev peyv di nav kurdî de tê gotin. Yani em bêjin yani ku tu niha li nav helbestê kurdî nav kitêb û pirtûkê em bêjin kevin tu binerê di va peyva geleka jî tê bibînê. Yani ev Em karin bêjin navê va heyva, van meha ne îro hatiye dîtin, ne şevî dî, ne roja dî ye, yê gelekî kevn in yanî. Belê. Û em karin bêjin mesela em bêjin hezîran jî û em bêjin nîsan jî û sibat jî ev nagê jî ji kurdî jî çûne tirkî yanî ji wê dirê çûne aliyê wan. Me got li vê de tê guhartin heye. Ji Ocaqê re kurdên dibêjin çi? Çileya paşîn. Ji ber çi? Ji ber ku me got ji Araliqê re dibêjin çileya pêşîn. Ji ber çi? Ji ber ku heyva ya sermayê ya pêşî dest pê dike. Yani em bêjin sal bi Araliqê yan jî bi çileya pêşîn dest bi sermayê dike. Ji ber wê yekê gotine yanî sermaya pêşî bi rastî. Çile çi ye? Yanî 40 roj. Ev çile yanî ji çilî tê 40 rojê ser yanî em bêjin sar bin gotine çileya pêşîn. Yanî her 40 rojê pêşî tenî heyv sih roj e, sî roj e lê belê yanî heye ew bibê 35 heye bê 40 heye bê kêmtir jî bê ne weye. Yanî em bêjin dema herî sar kengî ye çileya pêşîn û ya paşîn e. Yanî Aralık û bi tirkî Ocak. Ev her du heyv gelekî sar in, serma wa zêde ye. Îdî carna jî ji dêla hev du jî hatine bikaranîn. Mesela gotiye ev heyva çile ye. Yanî jî her em karin bêjin ne gotine pêşî û paşî jî. Ne weye. Gotine ev em ketine heyva çile de. Yanî ew 40 rojê di zivistanê de gelekî sar. Me ji wê sermayê tê 40 rojê herî. Em bêjin ser, ji we re gotine çile. Îdî ji bo aralixê çileya pêşîn, ji bo ocaqê jî gotine çileya paşîn. Belê û em karin bêjin ji bo ekîmê jî cudatî heye. Mesela ji xeyî ekîmê em dibêjin çi? Yani ji xeyî çiriya pêşîn em dibêjin çi? Cana dibêjin cotmeh. Ne weye? Cotmeh yanî di vê mehê de coht dikin. Ne weye? Bi tirkî jî manayê ew e ekîm yanî çandinî tê de tê kirin ji bo ekîmê. Ama çiri, çiri çi? Yani em rastî em jî wê tam nizanin. Yani çirî çawa çê bûye em nizanin. Dema ku heywan derin çêrinê, wan re dê çêrin. Belkî yani çêrînê jî tê. Yani em em wînakê 100% nikarin bêjin. Xelas dibe herhalde ew çêrî wî çaxê xelas dibe. Yani erê malûme em tam 100% nikarin bêjin wê. Lê belê ji bo wî ekî me hem gotine çiriya pêşîn hem jî gotine cotme. Û ji Qasimê re gotine çi? Çiriya paşîn an jî mijdar gotine. Belê. Mijdar gotine. Yanî malûm em nikarin bêjin 100% wî şeklî ye lê mijdar jî tê gotin. Ji bo aralixê jî ji ber ku serma heye gotine çi? Gotine berfanbar. Berfanbar. Yanî dema ku berf dibare. Ne weye? Meha berfê. Belê, meha berfê gotine. Yanî em karin bêjin yê ku zêde nayê, yê ku nayê neguhartin, em karin bêjin her herêmê kîjan in. Mesela em bêjin Sibat, Adar, Nîsan, Gulan, Hezîran û Tîrmeh û Tebax ev hema bêjin hemî herêma wek hev in. Lê gelek care ev çar mehê dî têne guhartin. Em bêjin Çileya paşîn, çileya pêşîn û çiriya pêşîn û çiriya paşîn ev nakê têne guhartin û em karin bêjin kêmasiyeke me dî jî heye. Însanê me mesela gelekî jê bi kurdî diaxivin, di em bêjin di herêma xwe de di li derdora xwe bi dê û bavê xwe re jî bi kurdî diştexilin, bi kurdî diaxivin. Lê ku wextê meha tê bi tirkî dibêjin. Mesela dibêjin em ê di ocaqê de çine Anqara mesela. Yanî li wê derê nabêjin em ê em bêjin di di çileya paşîn de çin nabêjin. Em ê di ocaqê de herin. Yan jî em bêjin nabe em ê di sibatê de çin, em ê di şûbatê de çin. Ne weye. Yani çikî gelek em ser vê jî bisekinin. Ji ber wê yekê, ji ber ku em bêjin di nav gel de her wextî nayê bikaranîn, însanê me jî tam vê nizanin. Yani niha em bêjin belkî ixtiyar ixtiyar pîr zanibin ama genc û ciwan pir nizanin belkî. Mamosta sankî dê bavê me ew mewsîma dibêjin dibêjin. Mewsîm em bêjin ji va cuda ne. Yani ji ber ku belkî ew jî hinek jê hemî tam nizanin. Carna jî belkî demsala û meha tevlî hev dikin. Yani dê bavê min tim qala havîn, payîz, baharê. Meha qala te cara qala meha nakine. Tim dê havînê ha bû, zivistanê ha bû, payîzê ha bû. Qala va meha nake eceb bû çi va meha di devkî de wan dabû ew ê fehm nakim. Belkî yanî belkî ji bo ku zêde nehatiye bikaranîn. Yanî ji ber ku em bêjin zimanekî nivîsê jî tune ye û em bêjin ew belkî mekanîzma ku heyva meha jev cuda bike zêde çênebûye. Ji ber wê yekê yanî îxtîmal mesela îro em bêjin her tişt li gor teqwîmê, li gor meha, li gor roja, li gor saeta tê kirin. Ne wê malûma dinya biçik em bêjin teknolojî pêş ketiye. Her tişt lazim bûye. Niha ku em bêjin tirkî de mih ne belî bin nîvê karê me wê em bêjin noqsan mênê ne wê ye. Ji ber wê yekê divê saz em ê berê çikî li ser ew ew qasî ji ware ne muhîm bû. Yanî wextê ku em bêjin dinya sar bû digova heyva çile hat. Ku em bêjin dinya xweş bû digova bihar hat û ku dinya germ bû digova havîn hat. Yanî ne weye. Ew qasî roj û saet û ew ne ne muhim bûn ji ware. Yanî berê mesela saetê tu kesî jî nebûn. Ji ber wê yekê em karin bêjin û ji ber ku zimanê nivîsê jî di nav kurda de em bêjin nav gel de nav em bêjin xelkê de zêde belav nebûye ew jî em karin bêjin sebebek e. Te got mevsîm em ê li ser demsala jî bisekinin. Ez ê vê jê bibim sîl bikim. Me demsal jî nivîsîn, mehê salê, piştre me got demê salê veyan jî demsalê salê. Çar demsal hene, ne weye? Em dibêjin çi? Payîz. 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 Zivistan. Û zivistan. Havîn. Havîn. Na em bêjin bihar, ne weye? Em bi rêzî herin. Ne weye? Bihar. Bihar. Û havîn. Û havîn. Belê ev her çar jî dem salê salê ne ya di salekê de. Çar demsal hene. Payîz em ji bi kîjanê re dibêjin? Bi tirkî? Sonbahar. Sonbahar. Zivistan em dibêjin kış. Bahar dibêjin ilk bahar. Û ji havînê re jî dibêjin çi? Yaz. Dibêjin yaz. Belê ev jî demsal in. Yanî di venake de her em bêjin demsalekê de çend heyv hene? Sê meh hene. Belê em dixwazin ji ji demsala ji meha an jî mînak na bidin bê em çawa di nav hevoka de di nav em bêjin peyvê de di nav gotinê de em çawa bi kar tînin. Em dixwazin ser wê bisekinin. Hûn dixwazin kerem ke cî Hesen? Xwendekaran havînê de derin betlanê. Em binivîsin xwendekar. Xwendekar di havînê de diçin. Diçin betlanê. Diçine betlanê. Belê. Yanî wextê ku dema havînê hat, em bêjin demsala havînê hat, em bêjin xwendekar diçine betlanê an jî em belkî însan nedî jî diçin ew ne tenê xwendekar. Betlane çi ye? Tatîl. Tatîl em wê jî binivîsin. Betlane. Tatîl. Belê. Yanî çawa însanek wextê ku em bêjin gelekî zêde şixulî dibetilê û diçê em bêjin bêhna xwe divekê biçekî em bêjin îstirahetê dibîne em bêjine wê re betlane. Em bêjin mînakeke dî ji boî meha ji boî demsalê kerem ke. Adarê agir xweştir e ji sawarê. Binivîsim. Adarê. Agir. Agir. Xweştir e ji sawarê. Xweştir e. Savarê. Ji savarê. Te got çi? Careke dibêje. Min got sawar lê belê nabêjin sawar. Rastî sawar. Savar. Yani di Kurdî de V û W gelekî em bêjin muhîm in, gelekî em bêjin bi qedr in. Yani tu ji dêla V tu bêjê W mane temam in em karin bêjin tê guhertin. Divê em ser wê bisekinin. Ne we Hesen? Mamoste 21 Adarê jî roj û şev qasî hev in. Belê em vê binivîsin dû re tu jî mînakê bêje. Me got çi? Adarê agir xweştir e ji savar. Savar çi ye? Dizanin? Dizanin cîhad savar çi ye? Savar bulgur. Bulgur. Belê. Em dê bulgur mamoste. Em binivîsin. Savar bi kurdî çi? Burgul. Ne we? Bulgur. Erê te got çawa Hesen? Bulgur. Hûn dibêjin çi? Em dê bulgur. Belê herêma Rihayê dibêjin Bulgur. Belê. Sawar di kurmancî li her derê dibêjin sawar. Nabêj belkî ne li her derî. Yani em Rihayê nakin nav de. Li gelek dere bi kurdî dibêjin savar ji bo bulgur ne wê bi tirkî. Lê belê belkî ev bulgur di bin em bêjin bandora tirkî de maye heta gotine bulgur. Belê. Mamoste kurmanciyê de sawar yani peyvekî Wisa ye? Sawar. Heke ez nexelet bim nîne sawar. Sawar. Yani bi qey nîne peyveke wisa. Yani em çêtir yani savar heye manayê ev e. Lê sawar niha nayê bîra rastî. Belê me got çi agir adarê agir xweştir e ji savarê manaya vê kî dixwaze bibêjî? Ev çi ye? Ev gotineke pêşiye ne ne ye? Yani bi tirkî dibêjin çi? Atasözü. Em ê jî binivîsin ne ye? Gotinê pêşiye. Me got çi? Atasözü. Belê. Mana vê dixwaze bêje Hesen. Yani ji ber çi vê gotina? Tam mana wê dernexistim. Ez ji we re bêjim. Gotiye çi? Adarê agir xweştir e savarê. Ji ber ku adar carna jî gelekî sar derbas dibe, gelekî em bêjin serma zêde dibe. Ji ber wê yekê di wî wextî de agir Gelekî em bêjin nameteke xweş e heta gotine ji savarê xweştir e. Ji ber çi gotine savar? Di nav em bêjin xwarinê kurda de savar gelekî meşhûr e ne ye? Yani wê demê yani wê demê. Wê demê de wê demê de divê agir ji savarê jî xweştir dibe ne ye? Yani em bêjin xwarineke kurda esasî çi ye? Savar e ne ye? Yani ber xwarina we de her û her em karin bêjin savar heye. Belê mînak kedî kerem ke. Panzdehê Hezîranê ez ê herim bajarê. Pazdehê. Hezîranê. Hezîranê. Ez ê herim bajar. Bajarê. Bajêr em bêjin ne? Bajêr. Bajêr çêtir xweşik çê dibê. Belê. 15 Hezîranê tê herê bajêr me got çi? 15 Hezîranê vî şeklî hejmar tê pêşiya mehê. Belê. Peyveke dî mînakeke dî hûn dixwazin bêjin. Qala Adarê kir û 21 Adarê rojê şev qasî hev in. 21 Adarê em nivîs bêjîn. 21 Adarê Adarê şev û roj şev û roj Yani em çawa bêjin weke hev in bi şikiya lî ve bi qasî hev dirêj in em bêjin ne weye. Bi qasî yanî wê rojê dirêjbûna wa yek e. Qasî hev dirêj in. Belê. 21 Adarê û 23 Îlûnê çawa ne şev û roj qasî hevdu dirêj dibin. Belê. We mehê em bêjin salê demsalê fêm kirin. Belê. Înşallah kêmasî we dibir diremîn. Ji vir pê demê çawa bêjin? Em nabêjin em ê Ocaqê de çine Anqara çine Stenbolê ne em bêjin çi? Çir çiriya pa çireya paşîn an jî em nabêjin di Ekîmê de em ê çin em bêjin çi? Em bêjin çi? Cotmeh. Em bêjin cotmeh belê an jî. Em ê wana em ê ji vir pê de heta ji me bê em ê bi kurdî roja jî saeta jî hejmara jî meha jî demsala jî em ê bi kurdî Em ê bêjin leqena hem em baş fêm bikin hem jî nifşê piştî me re were vanaka baş zanibê ne weke me tevlî hev bikin. Belê. Îro jî dersa me xilas bû. Ne wê? Belê temaşevanê hêja dersa me li vê derê xilas bû. Bernameya Kurdî hîn dibim li vê derê xilas bû. Em dixwazin em vê em vê daxwaza me ji we heye em dixwazin ku hûn jî Di em bêjin peyva xwe de, di axaftina xwe de meh û roj û demsal û hejmara bi kurdî bi kar bînin. Em vê hêviyê ji we dikin. Heta derseke dî, heta bernameyeke dî dîsa em hev re bin. Bimênin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.